Kaniya kar û xebat, kanî dibistana welat, kanî şêxên bavê Murad, kanî maşûqê Xiznewî, kanî maşûqê Xiznewî. Bi navê Xwedayê mezinî dilovan, dostên ezîz silavê Xwedê li we, Hûn bi xêr û xweşî hatin xelekekî nû. Di vê xelekê de jî em berdewam in di babeta hesedê de. Ji ber ku me nikarîbû di xeleka duho de bi sebeba demê û me nedixwest ku em vîdeoyeke dirêj bê, em me nikarîbû hemû tiştên dor girêdayî bi hesedê ve bên ziman. Ji bo vê yekê jî em îro berdewam in di babeta hesedê de. Ewa ku em dua dikin ji Xwedayê mezin ku dilê we û dilê min û dilê hemû kesî paqij bê ji vê nesaxiya hay xirab. Ji ber ku hesed musîbetek e, ê hasid jî mirov nikarê yanî tiştekî jêr bike ji ille ku ew nîmet herê. Çawa ê şair dibêjê, dibê Kullu l-edawati qed turca imatetuha illa edawetu men adake min hesedî. Bi her dijminatiyîk ti karê pê re sulhekê bikê. Tu yekî ketine qirka hev de, tu yekî hûn ji hevdû de aciz bûn, her dijminatiyîk mirov karê çareseriyekê jê re bibînê. Illa ew dijminatiya ku sebebê wê hesed e, tê çi çareseriyê dibînê. Çareserkirina wêne ew e ku ew nîmeta li cem te here. Mirovê hasid dijminatiya ku bi te re dikê, tu nikarê bi sulhê pê re bikê, tu di maça bidiyê de, tu serî wî maç bikê û tu ser pişta wî ne bifirkênê û meseleyê biqedênê. Ê hasid incex ew nîmeta ku Xwedê Teala daye te, ha ew nan ji nav destê te herê, ew malê ku daye te, tu zengî feqîr bibê, ew spehîbûna ku daye te herê tu fehş bibê, ew qîmet û qedrê ku Xwedê Teala daye te tu zelîl bibê, incex ev na wî razî bikê. Fe inne fil qelbi minha uqdeten uqidet, dibê di dil de girêkek hatiye girêdan, we leyse yeftehuha raqin ilel ebedî, ew girêk jî di kes nikarê veke, heta ew kesê ku Quranê dixwîne li ser nexweş e jî nikarin wê girêkê vekin, illel îlah, fe in yerhem tehillu lehu we in abahu fela tercuhu min ehad, illa Xwedê Teala ku wê girêkê ji dilî wî na vekê ew meselekî başqe ye, lê ew girêk eger ne Xwedê bê kesekî dî em nikarin ji ê hasid re tiştekî bikin, wî çaxê ti daxwaziyê û ti hêviyê ji kesî re neke. Ê hasid divê ew bi xwe li xwe bipirsê. Hêvîdar in ji Xwedayê mezin ku em heme ji wan kesên ku Xwedê Teala dilê wan paqij kiribê ji hesedê, ji hiqdê. Hesed ew certhûma pîs, ewa xirab, ewa ku dikevê dila de, dijî îmana însan disekinê, xezeba Xwedê Teala li ser însan dadixê, e'malê tey qenciyê, xêratê ku tu dikê, didê erdê. Heseda ku dikevê dil de, civakê jî xira dikê. Ev hemî jî di xeleka duh de me anîne ziman. Ya ku îro ez zêde bikim lê ku ê hese hasid heseda wî na musîbeteke li ser wî jî. Ji ber ku ê hasid di dilê wî de agirek pê dikevê. Di dilê wî de êşek çêdibê Xwedê Teala şanî ti kesî nekê. Ê şair digot, digot Isbir ala keydil hesûd fe inne sebreke qatiluh fennaru te'kulu ba'daha in lem tecid ma te'kuluh Sebrê bike, bêhna xwe fire bike li ser wî kesê hasid, ji ber ku sebra te, bêhnfireyiya te li ser wî yê hasid dibe ew sebra te wî dikujê. Wekî agir eger tiştek li dora xwe nebînê ku wê bixwe, wê xwe bi xwe bixwe. Mirovê hasid Bargiraniyekê deynê li ser laşê xwe, bargiraniyekê tavêjê li ser dilê xwe, agirê xîretê di nefsa xwe de pê dixê, di nefsa xwe de di nav agirekî de jiyan dikê. Hesedê dibîne ji wî kesê ku Xwedê Teala nîmet daye wan e. Ji ber vê yekê Îmamê Hesenê Besrî gotinekî wî heye behsa hasida dikê, dibê min ti zalim nedîtine wekî ku dişibihne mezlûma. Yanî zalim e lê mezlûm e û şiklê eynî mezlûma de ye wekî mirovekî hasid. Zalim e bi wê heseda xwe. Zalim e bi wê ku nerazîbûna bi qedera Xwedê Teala. Zalim e bi wê heseda ku di dilê wî de ku civakê xira dike. Zalim e ji nefsa xwe re ku wê behweriya ku gerek hebê winda dike. Lê di eynê xwe de lê meyze kir alîkî dî ve mezlûm e ku 24 saeta dilî wî agir tê de ye. Ji ber vê yekê hukema a carê digot, digot basa ji te re ku mirovê hasid ew bi xwe wextê ku tu kêfxweş dibî ew aciz dibî. Ji te re wek însan bere dilê te re xweş bê, bere dilê te rehet bibê ku ê hasid aciz dibê, xemgîn dibê wextê ku tu kêfxweş bibê. Feş Xwedê Teala bixwazin ku Xwedê Teala dilê we paqij bike ji hiqd û hesedê. Rast e hesed bizra wê di dilê her kesî de heye. Lê ji bîr nekin ku bizra hesedê hesedê di dilê me de bizrekî hiyadî ye. Çawa Xwedê Teala hezkirina jina xistiye dilê zilama de, Çawa Xwedê Teala hezkirina pera xistiye dilê însana de, evna tebaî'ne fitrî ne Xwedê Teala di însan de çandine. Ne bi destê te ye. Lê ya ku Xwedê Teala xistiye destê te de, ku tu bi wê hesedî, yan tu bi wê hezkirina jina, yan tu bi wê hezkirina pera, tu karê xwe hildê di ji nav kesên Xwedanê dilê selîm, Û dikarê bi wana jî xwe daxê ji nav wan kesên dilê mirî. Hezkirina pere, hezkirina jina, hesed tişteke Xwedê Teala di însana de çandiye. Her kes ji me hiş pera dikê. Her kes ji me hiş zîv û zêr dikê. Xwedê Teala di me de ev na çandiye. Îmamê Elî digot, digo ew kesê ku dibê ez hiş pera nekim, digo wîna bijmêrin di nav dîna de. Ew kesê ku bê na wela ê min kêfa min ji pera re nayê, wî hesê bikin ji nav kesên dîn. Lê ew pere dibê ku tu wêna xizmetê bikê ku ew pere bikevê destê te de, nekevê dilê te de. Û tu wan pera bi kar bênê bo xizmeta xwe, bo xizmeta malbata xwe, bo xizmeta civaka xwe, ji bo xizmeta însaniyetê, tu bi wêna bê hildan ji nav îbadê Xwedê Teala ê muxlis. Û dibê ku bi nefsa wê hezkirina te ji pera re, ew na te dehf dê got herê wa pera kom bike ji heramiyê, ku ew pere û ew hezkirina te ji pera te daxê esfelussafilîn. Hezkirina me ji jina re, Xwedê Teala ev şehweta hana di me de çandiye. Lê ya ku Xwedê Teala azadî daye me ku ew hezkirin karê midehfdê bal hezkirinekê, bal evîndariyekê bi keçekê re, bi pîrekekê re hezkirin û evîndarîkî zahir, wadih, efîf, tahir ku midehfdê ku ez zewacê li gel wê bikim, ez zaroka bênim, ez malbatekê çêkim. Û ku di eynê weqt de yekî dî heye karê ew hezkirina jina, ew şehweta ku Xwedê Teala di wî de çandiye, wî bi dehfdê bal ku herê bal keçekê ku haşa rezaletê jî bikê. Wilo jî hesed, fitrek e, Xwedê Teala di me de çandiye. Lê azadiya ku Xwedê Teala daye me, eger em vê bizraha na av bidin, wê me bixê dawî de. Û eger em veşêrin, em hewl bidin ku em wê bigirin, em dikevine ji wan kesên ku Xudanê dilê selîm. Ji ber vê yekê wextê ku yekî hatiye sual kiriye ji Îmamê Hesenê Besrî, Ma mirovê musulman hesedê dike, eyehsudul mu'min? Mirovê mu'min hesedê dike? Jê re gotiye, Ma teşbîh kiriye birayê Yûsif. Birayên Hezretê Yûsif we hesed kiribû, mu'min bûn. Lê. Şiyar be wêna vê heseda hana di dilê xwe de veşêre, te'da hesedê li te nîne eger nedê dûv dest û dev, ziman. Hesed jî sê mistewayatê xwe hene, sê derecatê xwe hene. Mustewa ewil, dereca ewil, ku mirov temennî bike, daxwaza wî hebe ku ew xêra ku li cem wî însanî ye, ji cem wîna rabe bigihê wîna. Xwedê Teala malek daye Hesen. Ez hesedê jê dibim, mustewa ewil ku ew malê hana ji cem Hesen were bigihê min. Hesen feqîr bibe. Ew pere bibine cem min. Ev mustewa ewil e. Mustewa di duwa ku ne lazim e were cem min. El muhim ku ewna ji cem wîna rabê. Bigihê kê ber bigihê, ne xeme bigihê min. Bes ema el muhim cem Hesen nemênê. Ew ni'met, ew perê ku Xwedê Teala dane wî însanê hana, temennî dikê ku ew perê hana, ew malê hana ji cem wîna rabin, bigihê kiyekî dî ber bigihê. Mustewa sisiya, dereca siya û ev ya herî xirab e. Ku temennî ne hema tenê dike ku ew pere ji cem wî însanî rabin, na, wê rabe vi cem muxetetata deynê û plana deynê û rûniştina çêkê û civata deynê û ka ez çawa bihêlim ku ew însanê hana bişkê di tîcareta xwe de, ew însanê hana perê ku di nav destî wî de wunda bibin herin. Ev mustewa siya ye. Bo vê yekê Hûn dikarin niha hûn rûniştî û li min guhdar dikin, her yek ji we tehlîlê ji dilê xwe re çêkê. Her yek ji we niha hûn li min guhdar dikin, hûn dikarin di vê deqê de, di vê saniyê de eva ku em bi hev re diaxivin, her yek ji we û ez bi we re Em tehlîlekê çêkin, ne hûn diçine cem textora tehlîla xwînê ji xwe re çêdikin, hûn dexta laşê xwe digirin, hûn nebda xwe digirin ka çi nexweşî bi we re hene. Wilo jî vê saniyê hûn dikarin dilê xwe tehlîl bikin ka gelo hesed tê de heye yan na. Hûn hazir in? Em dest pê bikin. Got meyze bike ka gelo dilê te nexweş e bi nexweşiya hesedê. Em dest pê bikin. Hûn hazir in? Meyze bike. Birayê te, dostê te, kurmamê te, kurxalê te, kurê cîranê te, kurê hara te û tara te. Eger seyare kirî baştirîn seyara te. Eger xaniyek kirî ciwantir ji xêniyê te. Eger mensibekî wî di wezîfê de çêbû, bêhtir mestir ji wezîfa te. Eger qedrekî wî di civatê de çêbû, bêhtir ji qedrê te. Eger jina wî xweşiktir be ji jina te. Eger mêrê wê na xweşiktir be ji mêrê te. Eger zarûyê wana biaqiltir bin ji zarokê te. Ev li bîra we ye? Tehlîl. Tê kêfxweş bê ji birayê xwe re. Tê kêfxweş bibê ji kuramê xwe re. Tê kêfxweş bibê ji kurê cîranê xwe re. Eger tu kêfxweş bûyî mizgîniya miştere tu mirovekî sadiqî mu'min î. Eger tu kêfxweş bûyî ji birayê xwe re, ji kuramê xwe re, ji kurê cîranê xwe re, ji kurê tara xwe re ku jina wî ji jina te xweşiktir e, perî wî ji ê te gelektir in, seyara wî ji ya te ciwantir e, mala wî ji ya te xweşiktir e, qedrî wî ji ê te meztir e, tu pê kêfxweş î. Weke inu ew nî'meta ku li cem birayê te ye, li cem kurmamê te ye, li cem kurê tara te ye, wek ku li cem te ye. Eger tu kêfxweş bûyî, mizgîniya mişter e, tu mirovekî rastgo yî, tu mirovekî mu'min î, dilê te paqij e, dilê te selîm e, şikir ji Xwedê re hesed tê de nîne. Musîbet ew e ku eksê wê bê. Musîbet ew e ku niha vêce tu dilê xwe tê dilê te tê şewitandin, agir di dilê te de ye ku qesra filankes ji mala te ji kozka we xweşiktir e. Musîbet di wir de ye ku niha tu nema zanê çawa birûnê ku qîmetê filankes kurxalê te ye, kurê civaka te ye, birayê te ye, pismamê te ye ji qîmetê te meztir e. Eger ew agir bi te re çêbû, ez bê mizgînî na wela. Mixabin, tu ji nav cemaetê mu'mina derketî, tu ketî nav cemaetê munafiqa de. Ev sîfeta munafiqa bo Xwedê Teala behsa wa dike. Dibê kesê munafiq ew bûn wextê ku qenciyek bi musulmana dihate kirin, aciz dibûn. Û wextê ku musîbetek dihate serê wa digo kêfxweş bûbûn. Ji ber vê yekê jî elameta diduwa, tehlîla diduwa ku tu dilê xwe kontrol bikî. Mirovê hasid her tim gazna dike û ti carî jî şukr û spasiya Xwedê Teala nake. Her tim tê meyze bikê gazina dikê. Razî nabe bi wê nimeta di nav destî wî de. Ew tiştên ku Xwedê Teala nimet lê kirine bi çavekî biçûk lê meyze dikê. Her tim dibînê ku tiştê di nav destî wî de beredayî ne, bêqîmet in. Tevlo ku Xudan seyare ye, tevlo ku Xudan xanî ye, tevlo ku Xudan jin e, tevlo ku Xudan zarok e, tevlo ku perî wî jî hene. Çavekî biçûk lê meyze dikê. Her tim çavî wî li ê xelkê ye. Di rîwayeta de dibê Hezretê Umer li gel hin hevalê xwe carekê li sikakê dimeşîn. Dibê liqayî mirovekî bûne meczûm, nexweşîkî cildî û kor û lal. Mirovekî nexweş bi nexweşîkî cildî û kor, hafiz û lal. Dibê ji hevalê xwe re gotiye, Hûn di vî de ti nîmetê Xwedê Teala dibînin? Mirovekî laşî wî ne hemi ne sax e, cildê wî, çermê wî ne hemi nexweşî tê de ye, kor e, lal e. Ma hûn di vî de ti nîmetê Xwedê Teala dibînin, ti îşaretê nîmetê Xwedê Teala zahir dibin? Hevalê wî bersiv daye gotiye ya Emîrelmumînîn ma çi nîmet lê xuya ne, ma ka çi nîmet in? Hezretê Umer jê re wiha re gotiye, Û nabînin diçê destmêjê, destmêja wî na nayê girtin. Gelek kes îro hene destmêja wana di nava wa de îro bûwe bela li serê wana. Tu meyze dikê bi çavekî biçûk got diçê tuwaletê. Çûna te ji hemamê re tu wêna bi çavekî biçûk lê meyze dikê. Gelek kes hene ûrê wa fecirî ne teqane ji vê mesela hane. Ez vê nimûnê tênim ji bo xatirê hûn meyze bikin çiqa nîmetê Xwedê Teala li derdora me hene, em lê jî meyze nakin. Em bi çavekî gelekî biçûk jî lê meyze dikin. Em pê jî nahisin. Îşareta dî, elameta dî ji bo xatirê hûn wan kesê hasida nas bikin, ew ê vîce didine dûv xelkê, teftîşê dikin. Pêxember eleyhi selatu weselam dibêjê gelî musulmanên ku îman neketiye dilê wa de. Gelî wan kesê ku musulman in bi zimanê xwe îman neketiye dilê wa. Şiyar bin nedne dûv ewretê xelkê. Ew kesê ku dûv xelkê de bigerê Xwedê Teala wê li dûv wî bigerê. Û eger Xwedê Teala li dûv yekî gera wê Xwedê Teala hetka wî bê heta ku di nav mala xwe de bê. Eger we însanek dît li dûv we digerê, pispisê dikê, li exbarê we guhdar dikê, ev bizanibin ku ev mirovekî hasid e. Xwe ji vî kesî biparêzin. Bi vî rengî hûn ê karibin ku hûn dilê xwe kontrol bikin ev tiştê hana ku bi we re çêbibin, eger evna bi we re nebin û înşaellah bi we re nebin ku em ji wan kesên Xudanê dilê selîm in, elhemdulillah dilê me hatiye parastin ji hesedê. Lê mixabin eger hebin divê em herin li dilê xwe pirsyar bikin. Divê em ji Xwedê Teala bixwazin ku Xwedê Teala vî dilî rehet bike. Dermanê dila wê xelekek ê pîşiya me. Lê niha bi ecele ji bîr nekin ku dermanê yekem ew e ku tu her tim bifikirî ku xezainê Xwedê Teala xilas nabin. Nîmetê Xwedê Teala xilas nabin çavê xwe neberde xelkê, çavê xwe berde wê nîmeta li cem Xwedê Teala wê ji xwe re bixwaza. Heta sibe jî bimene di xêr û xweşiyê de.